Horik Sulêmanyan ji dayikê bûye sala 2000 de, çarê Nîsanê qeza Armavîrê gundê Xoronkê, ku derê jî mekteb xilas kiriye. Şagirtekî aqilbend û berpirsyar bû. Piştî xilaskirina mektebê diçe eskeriyê sala 2020. Mehek bû ku Borîk Qulxê dabû destpê bû şerê Artsaxê û Azerbaycanê ku cangorî dikeve nehê meha Mijdarê. Borîk boy wetan dide yala be giranbiha emrê xwe. Wiya çarê Abrîlê tîva 2002 çûya îşkolê heta koma 12. 12 xilas kir êdî birine eskeriyê. Birin qemelî nedît jî, ne pirîsyak ne tiştek. Qeme pê kincê sal de tenê. Arota me xeber dida. Kilîsa nedikir, apê xwe wina rind dikir, me re tişt nedigot. Ser xwe bû, gelek car bîk bû. Ay, ne tirsa wî tune bû, qe neditirsiya. Bavê xwe re şeveqî têlê xistibû. Êdî êvarê têlê nexist, êdî sa dê ew bûye xeber dana wî, neyê me ye. Êdî têlê nexistiye. Tu me bi qilix dikir. Roja neyê me ye jî hat kuştinê. Ez apê Borîk im. Borîk kurê birê min e. Borîk zanîn çi cûr qîza min. Borîk tîva 2020 çû eskeriyê. Felekê îsal ke şerekî zor dest pê kir. Şerekî zor bû. Borîka me 44 roj şêr dabû. Roja kutabûnê ev şer gotî bisekine. Ev roj Xwedê îsal kir Borîk cangorî bû. Borîka me zorekî tirsa wî tune bû. Qîza min tirsa wî tune bû. Kî derê sa şerekî bûye û gotî xwe biçe safî kira. Xwe tirsa wî tune bû. Hevaltiya wî gelek digotin. Esa zî çû şêrda, şêrda zî ma. Ez heqa çi dikarim, xwe zî spartmên bû, tirsa wî tune bû. Xwe şikola gundê me de Xorûnkê xilas kiriye koma 12. Dixwîna pak şikolê diçû. Na, zarekî xwandî bû. Zarekî xwandî bû Borîk. Rûşka min heyfa wan xortê me êzdiya û cangorî bûn. Çi bêjim, şer dabûye, şer dabûye. Ev ev zî Ermenistan zî yêra me ye. Kal bavê me vira hatine hetkirinê, sera te me vira ye, ewa erdê me ye. Zarê me seva erdê me çûye şer kirine. Xortekî êzdiya mêrxas bû, pîr bû, pîrî sêviya bû. Teqrîban hatiya bû. Erê xwişka min ji bêjim. Bila reme ji xwedî rêz cavê me bin, xortê me îzdiya bin kê cangorî bûn. Ez hevalê Borîk im. Me tevev çûye îşkolê, me tevev çûye parapûnka, me tevev çûye sportê. Hemû gilî me tevev kiriye, hemû tişt me tevev kiriye. Borîk merikî zaf baş bû. Heyf, gelekî zaf aqil bû. Çi bêjim, nikarim tiştê xirab bêjim seva wê. Xwe xwe merikî zaf baş bûye seva min, seva gişka. Li batakê Borîk zaf hebûn. Wekî ji saldetê bata dîsa pê sportê çarnakî dikira sporta xwe. Me tevev diçû Mirsûma xwe xwe cipêşê jî haniye. Vê xilazê seva şer tenê digot wekî gelek çetin e. Merî xûna xwe dide ber çavê xwe. Nizam me dirêj xeber daye heta êvarê me dirêj tevev xeber daye. Heta saeta yekê dida me esa xeber daye. Paşê dî xwe xwe çû got ez ê sibê zû têlê xwe min dî ne têla wê hatiye ne jî erê. Borî kizdayekê bûye tîva 2000 dida çarê aprîlê. Zarokiya wê heta pênc salî Wûrsêtê derbas bûye. Tîva 2008 em hatine Ayestanê. Çû şkola bira heta koma donzda xilas kir. Paşê çû eskeriyê. Tîva 2020 bi şarê Ogostosê. Paşê jî du me qulix kir. Ew şer dest pê kir. Têlê xist got nav şêr danin 28 Sektembêrê şev biribûn Hadrûtê ya lê Hadrûtê. Mehekî wira mabû. Paşî mehekî ev Hadrût vatê hildabûn. Kedek ev paş da hatibûn îcar hatibûn ev ê çasta xwe çasta wî kedê min zî ev ê bû tê pana kêrtê. Paşê çar roj mabû biribûn yalê Martûnî Sisê. Martûnî Sisê heke deh roja zî Martûnî Sisê wira xulix kir têlê dixist her roj gedê min têlê dixist rojê du cara heştê heştê meyê têlê xist got min re got watê me çar sal data vê bîne jêrê erê me re çaparkê va dirêl kirine çar heb birin têxnîka lê xistine em hêsa bin du roja heştê meyê heta dehê meyê erê ê pêce nefera giş kira xeber da heştê meyê sibetê nehê meyê şebeqê têlê xist Têlê xist min got gedê xwe got komandîr hatiye me dîsa li bêne ber wan bê. Got î bimayî de heta dehê me. Ev bûye digot şerê qayîm diçe me deh deqîqe xeber neda pênc deqîqe xeber da êdî têl vêsiya. Êdî êvarê têlê nexist neyê noyembêrê êvarê têlê nexist. Me rabû sibetirê dehê me êdî me bîst roj şer sekine wez gedê min têlê naxe. Me rab dixwast bi çaxa re baxê me çû gihîşt enda gorîsê me bernatan û risûra derbas biyan. Paşê zî dîje çav hat watê sibe. Tevî gedekî revanê bûne, wana ser kiranan tamiyotê bûne. Du hev bûne û du hev zî afîtê ev momenta Samalot riba koçilkî de ser gîça wana. Porî kurê min tayê tenê bû. Xwişkekî Ketekî sahê bû, kura me dabû, diçû sportî dest pê bû, bilind bû. Qulix dikirin, çasta baş bû. 20 rojî karantîneyê bû, me qe nehişti me biçe ev zî pirîşiyakê jî. Seba wan nexweşiya. Say şer dest pê bû dî. Me gedê xwe sazî nedît bê kincê mayî. Gilê xilas bûnê min teze şer dest pê kir. Heftekî derbas min got gedê xwe min got ez ê bêm yalê be em tevî ne em bêjin de çûne. Got ney got wek kê vira tê paş de naçe. Gilê zaf tişt nedigot. Te me çi derdê bav çi bêjî me rê dida bêjin kura me nekir. Got haqa tişt me dîtiye êdî. Haqa heval dî ev. Aysa gura me nekir kedê. Mesela jî deya kir 44 roj roja kutabûnê ketine. Xwe xwe timê kêleka min bû, min tenê nedîşt ez derketam. Wekî me Ursetê hat me nikaribû. Hestanê filekî xewe de me teva hîm dibû me digot em herin şkolê nebêjin nikarin filekî xewetin. Disa me diçû şkolê dihat. Timek alî min dikir, min tenê nedîşt, nedîşt ez şixulê giran bikim digot xwişka xwe tenê naylim. Digot ez te tenê naylim bes naka xwe kêleka min nîne. Qoqa her rû tenê min re têlê dixist digot ez tevî bavê xwe dixim nikarim xewetim. Ez tev te xewetim wana re bêje çi bûye çi nebûye. Seydî nehê me şevê têlê xist got ez ez derketime şer. Pêşê Hadrûtê bû 25 roj. Paşê birin Martûnê êdî Soro têlê xist got gede gede got ez nikarim bêjim çi bûye belkî ez dikarim bêjim wekî hasta tune ez. Me re têlê xistin gotin wekî borû êdî tune. Heft salî bûm wekî hatibûm xestin. Zaf dirim derbas bû. Hevalê zaf hebûn. Şirca petay mezin bû. Şeva qêber hêxist got xwişk çandî, diya min bavê min çandin. Min got pak in, tu qatî xwe be, tu rind xayk xayk e. Digot sal de dê rind e, ev jî şer dest pê kirî nizanim. Digot wira rind bû. Digot wekî ez kulix kim ê min re serjant bidin wekî êdî gotibûn ez re serjant bidim. Paşî şer vê serjant bide lê re ev jî. Dikeniya digot xwe rind qayikik digot ez tişte nabe ez ê serê xwe dexim. Ev jî disa bû. Min êdî tev xeve neda saeta nihe bû vekî xwe têlê xist. Êdî heta êvarê têlê nexist. Saet yekê têlê xist got got em diçin serê xwe bişon got boro qatî xwe be digot me heqa reviyekî nigê me êdî xûn bûye. Min got boro xwe rind bibîne digot ev çi bikim digot disa şer e disa şer digot bîna gira disa me dirije disa disa êdî insan me neyê me çû ber rema xwe.